Li bajarê Kobanê navê pîşesaz û neqişkar Xalid Ataş wekî yek ji wan kesên kêm peyda derdikeve pêş ku karîbû rih bide hunera destan. Di serdemekê de ku kelûpelên plastîk û yên kargehan bazar dagir kirine, Ataş biryar da ku biriya amûrên xwe yên destan û evîna xwe ji bo daran rêyeka taybet ji xwe re xêz bike. Di nav pêşangeha xwe ya balkêş de Xalid cîhana xwe ya biçûk afirandiye. Demjimêrên dirêj bi bêhna daran re derbas dike û her perçeyek ku ew çêdike dibe xwedî nasnameyek taybet û her wekî şopa tiliyên wê dimînin. Wala va karê min pirî xweş e. Ez bi xwe pir jê hez dikim. Yanî ku wextê dikevime şixul ke heno dikevime herbê. Yanî text li pêş çavê min ne tiştek e. Nêv destê min de eşkek ku dikevê meselen radikim eşkek ku dikevê nêv lepê min nerm dibe û lê dixînim qut dikim rende dikim tefsîl dikim pêçî min li vir birîn dibe adî lesqê min li jêr e lê digerim adî xwîn jê çî tim mişkile tune yanî ji karê xwe hez dikim. Karê me bav û kalan e teban necarî berê di bajêr de kalkiya min necar bû di haretê me yê em bên hindî camî me yê mezin Ermenî tenê hebûn li wê derê. Kalkê min necar bû. Bavê min cem dişixuliya. Pê re jî ez çûk bûm, mezin bûm. Min karê kalkê xwe didî, karê bavê xwe didî erêna. Ji we tiştî mezin min tiştî çûk pê çêdikir. Yanî meraqê min ser hebû. Min bi xwe mewalîdê min 1972 ye, emrê min 54 sal e. Ez çûk bûm cem bavê xwe dişixuliyam heta ku ez mezin bûm. Yanî min karê wan didî. Badê ku ez mezin bûm min hesebî sûqê min îbda kir. Rabû tiştî ku kesî nikanibû çêkira min xwe tê re dikir min çêkirin. Karên Ataş tenê ji bo xemlandinê nînin, belku ew bêtir giraniyê dide çêkirina amûrên ku di jiyana rojane ya malê de tên bikaranîn û li gorî daxwaza welatiyan tiştan diafirîne. Parçene mezin tefsîl dikim, dikime nêv hev, pê dîkorek çêdikim, menzerek çêdikim yo mesela qelabak e, patos e, ku xerozê, tireks e, loq e, tişt miştî anî û pê re çi tiştî telebê zûbûn hebe mesela ji tireyan, ji lewhan, sandiqan, sênê diyefê, va tişt miştî anî ez çêdikim. Xalid Ataş tekez dike ku nirxê rastîn a karên wî di keda mirovî û dema ku ji bo her hûrguliyekê tê dayîn e. Ataş dibîne ku xelk gava dest didin kalîteya dara xwezayî, yekser cudahiyê fêm dikin û qedera parçeyên destan ên ku ji nifşekî bo nifşekî din dimînin digirin.